Di budceya NASA sala 2019 an de ku heta niha nehatiye terxandin, dîsan çûna ser heyvê li sala 2020 an de jî heye. Bi alîkariya çendîn satelayte û her wiha robotên difirin, NASA hêvîdar e bi hevkarî ajansên asmanî û her wiha ji aliyê zanîngehan û kompaniyên bazirganiyê ve bihêne çêkirin. NASA li ber e platformeka valayiya asmanî ava ketin bi navê Lunar Gateway ku wek cihê nîşandinê bihêt karanîn. Karê wê ew e robotên difirin ji ser heyvê bîne Lunar Gateway. Pêdivî nake ez her car yekî ji Amerîka rêkim. Ez dikarim li wir hat û çûyê pê bikim. Ev jî wê arkîtektorê ji wî cihê re hindekî bihêztir û sûdmendtir bike. Lê berê mirov zivrine ser heyvê hêj bersivên pisyarên giring mane bihêne dan. Yek ji wan ka leşê mirovî çawa reaksiyonê dide radyasyona dervê asta qayîş yan dîwara Van Allen ku ew jî mirovî diparêze. Henartina nimûneyên giyaneweran bo valahiya esmana taqîkirin û baştir têgihiştine bo şirovekirina pirsgirêkên DNA. Karekî gelek girîng û dijwar e. Nek bes bo silametiya esmangera ku li jîngehê esmanan kar dikin û dijîn, belkî pêwîst e bihayê tenduristî û saxlemiya mirovî li ser erdê jî bizanîn. Dawiya dawî mirov dê bingehên berdewam li ser heyvê danên, lê ev jî li ser astê piştevaniya vir ya li ser erdî dimîne. Bo vê projeyê dê gelek dirav bên xerckirin. Gelek pirsgirêkên mezin li Amerîka hene ku hevkarên me yên nêvneteweyî jî hene. Mirov zehmet e bikare bala xwe bi berdewam bide û pareyê gelek xerc nekin. Tu dizanî niha li sala 1918 ev tişt gelek zehmettir e ji salên 1960 de. Herçend e NASA roketeka nû ya bihêz ku ji bo valahiyeka mezin asmanî kar bê ava dike, wê hêj dem nedanaye ka dê kengî çîtev ser heyvê.